Evar baş Kurdistan, evar baş Kurdistaniyên li diaspora, evar baş hemû kesên niha li çarpelmedya temaşe dikin. Hûn hemû bi xêr û xweşî hatin bernameya dengê diasporayê. Temaşevanên hêja em îşev jî bi bernameyeke nû bi we re ne. Mêvana min ya îşev خانمک کردستانیک ده همه بیجه همو جیان خواده ده واره سیاسی و تایبت واره ریخستنی ده هر دم خبات کریه و چالاک بویه و هینجی خباته ده که هینجی چالاکه میوانا من سروکا یکتیاجین کردستانی لسویده بریز سیران دورانه. سیران خان تبخیراتی برنامه دنگ دیاسپورای. Spas, sağ olun her bir şey. سرچاوا سیران خان ام کردی سویدن ام هفدون آستکن سالای از خباتا تادی شوپینم و ام پشگریا ویدکم ام خوازن بینرین چارپل مدیاجی هنکی تناس بکن ین کو تناس ناکن هنکی تناس بکن قاسی کو تدخوازی هنکی ام سیران دوران ناس بکن تشکی جاهرما کردستانیه تکنگی جوالات درکتیه هنکی به کردی بخاصی تدخوازی هم تناس بکن. Spas, ez xazim beri spasiya xwe pêşkêş bikim ji bo te û ji bo karmendên çapen medya û we pîroz dikim serkeftin dixazim. Bi rastî ev pirs hertin tê pêşiya mirov bes pirsa herî zehmet e. Carekî ji min pirsîn min gotê divê hûn bikin seriye. Yani jiyana mirov 65 sal bi yek saatê xilas nabe. Rasta. Lê ez ê wek tu dixwazî Kurtahî bêjim. Ez banim piranî min nas dikin. Ez xelkê Cilemêrgê me Bakurê Kurdistanê. Sala dema bûm 10-11 salî em mala bavê min me bar kir İstanbulê. Min xwendina xwe yê bilênd û yê lîse li İstanbulê xilas kir. Min ewî mamostetiyê Fransî xilas kir li İstanbulê. Wê demê de dema min xwend kar jê dikir li daireya ew dibêjin Tirkî dibêjin İlköğretim Müdürlüğü. Wê derê min kar kir 5 sal piştî wê tayîna min mamostetî derket. Ez çûm Nîdeyê 5 sal jî wê derê min mamostetî kir Ticaret Lisesê. Bes bi wê naberê de salê 74 ez ketim nav siyasetê. Taze min lîse xilas kiribû. Ketim nav Refên Partiya Sosyalîst a Kurdistan ve Çavirê Azadî bû. Aktif kar kir. Wan salan da heta yani heftê çar nabe na heftê neh gelek caran binçav bûn. Her carê 3 hefte 2 hefte hûn zanin li Tirkiye çawaye. Heftê nehê qaçax bûm. Çünkü wê demê jî hatin cardê min birin ez mam êdî wesa kiribûm ku mala bavê min bin tuhmetê de man aciz dibûm. Mecbûr bûm bi biryarê hevalên xwe ez min İstanbul terk kir. Ji xwe salê heştê de wextê dozê îlûn askerê derbe çêbû ez li Cilemêrg bûm. Qaçax bûm. Wê naberê de tiştên nexweş tê bîra mirov. Yani salê heştê heta 85 tiştên ku mekeşa bes tiştê ku min wê demê kar bûm bikim bi alîkariya bavê xwe min karê xwe mamostetiyê derê xist. Tayîna min çêbû min mamostetiyê xwe bêhî qas qaçax jî bûm cardê wî zamin Tirkiye çawaye. Bes wê naberê 85 xalên min li Swêdê bûn. Bi alîkariya wan ez hatim Swêdê 85.
Heştê pêncê dema hatin min êdî de ji rêya azadî berdabû wekî gerek hevalan. Min jî ez jî bi wan re bûm. Heştê pêncê vê derê Roja Welat, Grupa Roja Welat paşê Tevgera Sosyalîst Kurdistan. Ez ketim nav wan. Heştê pêncê dema ez hatim Swêdê yani min qet xwe nedît ku ez ê li Swêdê bijîm. Hetim wekî ku ez ê sibe biçim. Nedixwast ez bimînim. Gelek sar bêjin. Belê gelek kes nîvşê me piranî me vegot. Lê me çantê xwe nevekir, dawî de me vekir. Em rûniştin cihê xwe de. Lê dilgerm bûn, baveriya me xort bû. Heştê pêncê dema ez hatim vê derê direkt bûm endama Federasyona Komelên Kurd Swêdê. Wê navberê de bi çend hevalan re me Komela Jinên Demokratîk Kurdistanê heva kir. Wê jî bêjim dema ez hatim Swêdê min nezanî bi Kurdî bipeyvim. Ji min re yani hinek kes ji min re gotin ku ji xwe ez dema hatim konferansa Kurdên Stockholmê hebû. Ez çûm wê derê hevalê min yê PSK yani hevalek milê min rakir gotê heva hemalê PSK hat. Yani min lê şêdan. Lê min Tirkî daxift ez ber xwe diketim. Hevalek ji min re gotê ku heta tu fêrî Kurdî nebî ez te re napeyivim. Ewa çû gelek çû zora min. Min ji xwe re kir problem ku divê ez Kurdî peyvim. Çünkü xalê min Kurdî peyvîm. Malê de ez xalê xwe re mam. Heştê pêncê me Komela Jinan çekir an demezandina kongrê de wê derê min Tirkiye axist. Lê heştê şeşê dema ku kongre duyemîn me çekir min bi Kurdî axist. Tabii ku ez wextekî kin de fêr bûm. Lê wê derê Komela Jinan de ez komîtekargerê de wê berpirsa aborî bûm. Çünkü nû bûm zimanê Swêdî nezanîbûm. Lê heştê şeşê hevalên me yê tevgerê bixtê biryar dan ku vegere welat bikin, vegere welat. Ez jî yek ji wan bûm vegeriya min nav van hevalên mêr de wekî kiçik ne ez bûm. Yani ji bo xebata siyasî û bu xebata siyasî. Yani ji xwe daxwazê min, vîzyonê min ew bû hetin. û me wê tiştê gelek münaqeşe dikirim me got cihê xebatê ne Ewropayê li Kurdistanê. Divê em evê xwe re şerê xwe bikin. Ez jî bi wan re vegeriyam heştê şeşê. Li wir hevalekî xwe yê siyasî ez xwe re zewicîm. Me li wê derê daxî şoreşgerî çekir. Yani heta heştê keça min li wir çêbû jiyan. Belê. Erê li Qamişliyê ez dimam piranî. Min karê siyasî li Qamişlê çêkir. Min qet rojekî çekê yani girtina çekê min nedixwast. Ez dî jî wê tiştî bûm. Bi şexsî beslek siyaset bi wê rabûm. Ber wê min karê nav xelkê de dikir. Siyaset dikir. Li Qamişliyê bûm. Jiyan çêbû. Piştî jiyan wextê çêbû hêj heft rojê bû bavê wê derê hat girtin. Hevalan berê me axivtibû gotibûn yani eger tiştek kararekê bigirin ku li Tirkiyeyê kovarek derêxin tu xazî berpirsiyarê girî min bi dilxazî qebûl kir. Êdî dem hatibû piştî jiyan jî çêbû ew detayan pêwîst nêne bipeyvin. Jiyan hêj destên dasê me hebû em derbasî Tirkiyê bûn. Piştî wê ez derbasî İstanbulê bûm mala baroka. Hinek hevalan bi hev re me ewîdî vekir. Kovara Vatan Güneşi. Kovara? Vatan Güneşi. Roja Welat Kurdiya wê bû. Em nikarbûn Kurdiya wê deyînin. Tirkiya wê me dana. Li İstanbulê me şirketê çapê vekir. Çend heval
me kovarê dest pê kir. Heta hejmara sê me derixist li wir em hatin girtin. Çar me hapsê daman li Samalcirar. Jiyan ba diya mala bavê min bû, kuşka min diya min nezî. Bavê wê li Sûriye hapsê bû, ez li Tirkiye hapsê bûm. Piştî wê wextê derketim sala destpêka nehwetê meha Adarê bû. Derketim xeber hat ku bavê jiyan wan hatine girtin li hudûd. Cardê mecbûr bûm terk bikim İstanbul. Çünkü dehat van min girtiban cardê. Dîçûm bi keçe xwe re cardê vegeriyam cile mêrgê nav xelkê xwe, xizmê xwe wêrê veşar. Zêde dirêj nekem ji wê derê êdî nehwetê em derbasê Urmiyê bûn bi bavê jiyan re. Çend meh piştî sê mehdî bavê jiyan li wir jî hat girtin. Ez li wir cardî hevalam yani me qerê me remam. Dûra bi alîkariya birayê min nîhat ez derbasê Swêdê bûm, bes 2 sal girt hatina min bi Swêdê. Ji Urmiyê heta Stockholmê. Yani jiyan serpiya ket û meşiya Jiyan 4 salê bû em hatin Swêdê. Ji ev çêrika min êdî hin kitabê min de bixwînim. Piştî hatin Swêdê not 3 hatin Swêdê. Çawa hatin yani elbet gelek rewşa min xirab bû, hem nefsî hem fîzîkî gelek xirab bû. Min deş hereketê jî berda bû. Bû min heman min avête nav yekîtiya jinan bû min bû cihê terapiyê vekir. Bû xwe avête nevkar wê demê çend sal bû demat hat yekîtiya jinan? Notu sê. Notu sê. Yekîtiya jinan notu 2 hatibû damezrandin ji aliyê Bonyê Cigerxwîn. Seroka me yekemin ew e. Yani tu ya duyemîne ne var Duyemîne. Nebû sê. Belê. Em ê werin belê. Yekîtiya jinan da 2 sal komîte kargêr de me kar kir. Me kovara jin derê xist. Me karên gelek baş kir beve. Piştî wê wextê Bonyê biryar da ku de ji ber de bû min hêla. Carna dibêjî ku tu êdî xilas bike bes e de ji ber de min got tu avête ser milê min tu çûyî. Êdî ez jî nemakarim derkevim. Ji wê çaxê were berdewam e. Tabii wê demê heta 2002-2003 netinî yekîtiya jinan li Federasyona Komelên Kurd da jî ez hem komîte wan de bûm me aktif kar dikir. Belê. Em ê werin belê. Em ê werin ser xebata te ya yekîtiya jinan. Dema ku tu hat Swêdê beriya ku tu dest bi yekîtiya jinan te got hemam yekser ez çûm nav yekîtiya jinan salek berê hatibû damezrandin. Swêd çawa bû dema tu hat seyran? Kurdê Swêdê çawa bûn? Yani çi bala te kişand wextê tu hat Swêdê? Me hat tiştî ku wek jinek Kurd wek jinek ya cara yekem tu hat û cara duyem tu hat? Belê, cara duyemîn bû ez hatim. Belê. Lê wextê hatim yani min ziman bîr kiribû. Zêde nezanîbûm. Lê min bi Fransî salekî karê xwe bi Fransî berdewam kir. Lê Kurdên Swêdê ji ber ku piraniyê wan min nas dikir. İnsanên siyasî bûn, dewletdara siyasî bûn me. Hevalên naskirî bûn. Xalê min, birayê min li vir bû. Bû min Swêd zêde biyanî nehat. Yani hem welat hem Stockholm bajar zêde bû min fehm nekir ji ber ku ez ê ji bajarê mezin hatibûm. Tiştê ku pirtir min germ dikir bû min enerjî dida kurdiyatî bû yani. Biçîkî derê em Kurdî fêlîn. Jiyana me Kurdî. Ew bû min gelek baş bû, balkê. Yani min germ dikir, min xwe mala xwe de dît.
ji ber ku tu hat Swêdê tu akademisyen bû, tu li Swêdê hinî Kurdî jî bûye, ciyekê xwefiyê bi rastî çiqa xweş e ku mere hilbijêre û li welatekî biyanî mere Kurdî hîn bibe û Kurdiya te jî ew qezelal û xweş ciyekê xweşiyê te pîroz dikim Seyran. Belê. Wextê ku yani dixwazim ji te bipirsim te çima mesela tu akademisyen bû, te mamoste bû, te ziman zanî bûn, te çima beşa Swêdî hil nebijart, te çima beşa Kurdî hilbijart û çima jin? Ez dixwazim te hinekî ji me zelal bike. Çima rêxistina Kurdî û çima jin? Belki cev piçek reaksiyonekî nefsî bû. Ez êdî ji siyaseta mêran westiya bûm. Yani wê demê westa bûbûm bi rastî, wek reaksiyonekî belkî jî. Belkî jî min xwe navê Mêrata westandiya ku tu jin kêm bûn tu westiya Seyran? Ez veya jî hema ji te bipirsim. Yani jin kêm bazêde bajî fehm nebike ji ber ku yê ku îdare kirin biryar dike ku mêr bûn. Hejmar mühim nîne yani. Ew tişt êdî ez jê westiya bûm. Yek ew bû, yêdî jî yani baveriya min bi mafê jinan, parastina mafê jinan, baveriya min parastina mafê însanan gelek bû. Yani gelek e. Hêjî ye wesanim. Yani ji xwe yê min yani adetekî tiştekî min heye wextê heta dawî baveriya min berdevam bike ez berdevam bikim. Wextê baveriya min xilas bû ez nemakarim tiştekê bikim. Yani yê min yê ku enerjî dide min, kuvvet dide min, carna hevalan dipirsin, hêjî dipirsin, digotin dibêjin tu vê enerjiyê ji kurê digirî. Min jî got wala ez vîtamînan digirim. Vitamînê min baveriya min bû. Yani ez bi rastî baweriyekî xort me heye bo parastina mafê însanan, bo azadiya Kurdistanê, Kurdistan, Kurdbûn, jinbûn vanebû min gelek girîng e û baweriyekî xort me heye. Ew min ser pêyan dihêle. Çima beşa Swêdî nehilbijartin? û ez zû adette bûm. Yani zanî vektevdê min rêdekuşê tê kar dikir. Dema ez hatim. Pêş rûnişta min ne derketî, min rêdekuşê tê xeça sor Swêdî de kar dikir. Bi yani dilxwazî, xwebaxş. Lê min wê derî navsalekê de ez bûm berpirsiyarên grûpên cuda cuda. Grûpên jinan, yê biyaniyan, yê rojê şemî min grûp çêkiribû. Li wir yani min berdevam kiriba cihekî baştir ez war min de girtiba. Çünkü paşê car bî vegeriyan min xwestin ez çûn komîta wan yê sentrê wan yê penaberan da komîte kargerê wan da min bi salan kar kir. Ez zû fêrî Swêdî bûm. Aynı wextê de min xwend jî min zû dest pê kir tercümanî mikir. Tercümanî Kurdî, Tirkî û Swêdî mikir. û min dest pê kir mamostetiya kurmancî min kir. Yani hem vankaran mikir hem jî yekî de ez aktif bûm. Federasyonê de aktif bûm. Keçikekî 4 selê heye rû biçûk. Lê yani ew pirsate ku te gotî ez barim ew baveriya min û hani siyaset êdî ketibû xwîna me ew bawerî. Ew baveriya min hevtin priyoriterîn yani hilbijartin ew alî bû. Yani ez jiyan ra keça min re em dipeyvin. Tabii me gelek eziyet kêşiya me her dudan. Yani jiyana min da keça min jî tu zanî gelek eziyet kêşiya. Dema wextê em dipeyvin dibêjim ama yani ew hilbijartina te bû belkî bû te rast bû bez bû min xelek bû. Zarok bi rengekî din difikirin. Erê bes ez jî niha wesa difikirim eger min hilbijartinê aliyê dî kiriba niha belkî tefawutbûna min dê baştir biba. Yani ew mesele heye. Belkî cihê min cihekî gelek kesan mesela ji min Venster Partî de kar kir dest pê kir de. Partiya Çep de min kar kir.
ez mecbur min de ji berda ji ber ku divê derdi priyoritera bikem min yekîtiya jinan û federasyon priyoritera kir min xaça sor ve partiya çap qêla yani gelek kesan ve çaxê ji min aciz min gotin tu karbi bikevî hilbijartinan bikevî parlamentoyê lê min hilbijartinê dikir. Seyran çi hez dida te dema tu bi tu dayîk bû tu li welatekî nû bû û set kiribû û tu gelek te zehmetî dîtibûn çi hez dida te ku tu karê kurdeyatiyê hîn jî bimeşîne tu hilbijêre te got priyoritêrîng te got me hilbijart beşa Kurdî çi hez dida te? Ez bawerim wextê ez yani zarok çibûm wextê em nû hatine İstanbulê min ez çûmekî derê yani Tirkiya min gelek xweş bû kes bawer nekir hani dibêjin ya Tirkiyana yani tu nûçî bi Kurdanî falan vêca bawer nedkirin ez lê min di çûmekî derê tiştê ku yekemîn min got ez Kurd im ez bi Kurdiyetiya xwe serbilind bûm min gelek hejê dikir yani hêjî weşan yani müzikê xwe cilên xwe kültürê xwe min her derê dida naskirin yani ez barim Kurdbûna min Kurdiyetiya min bû min gelek qûwet dida min û Kurdistan wextê ez behsê Colemêrgê dikim û min tiştek diye yani Mukayese nabe ne were? mukayese nabe ez baharan gelek berî dikim ez hindî ji destên te her baharê diçim Kurdistan. Vallahi hêjayî tu beriya wir bike bi rastî bihişt e welatê me. Yani Seyran Xan belê belê tu dor 25 sal e ne were tu seroka Yekîtiya Jinanê tu demekê jî endamê Komîteya Kargir ya Komîteya Kargir te karkiriya Federasyonê ez neşaş bûn erê hinekî ji me re behs bike zehmetiyê we çi bûn eleqa Kurdan çi bû jin eleqa jinan çawa bû wê demê piştgirî çawa bû ji bo Yekîtiya Jinan ji bo Komela Yekîtiya Jinan yani wê demê rêxistinbûna bi rêxistinbûna jinan çawa bû destpêkê de salên ewel de te got not û do not û sê wan salana bi rêxistin çawa bû yani niha eger mirû bîne berember hevdû niha û wê demê rehettir bû çünkü herkes nû hatibû ji Kurdistanê nû hatibû germ bûn herkes em her rû xwe pêşendanan da bûn her rû li civînan da bûn yani jiyana me ev bû tiştek dîtin hebû an heflên Newrozê ya nizanin heştadere an jî dawatin me hevdû dît yani tanzîmkirin rêxistinkirin wê demê rehettir bû ji ber ku herkes nebû îhtiyacê me bi hevdû hebû herkes ziman zêde nezanîn dixwastin bi zimanê xwe însanan bibînin bi zimanê xwe re bipeyivin xelkê xwe bibînin hevalên xwe bibînin taybetî jî wasa bû tanzîmkirin yani geheştina wan gelek rehettir bû bi sadan jin ew xwe dihatin yani berê ku em biçin ji wan re bêjin ew xwe dihatin me wesan endam dihatin ji ber ku herkes dilsoz bû herkes dixwast tiştek bike bawerî hebû herkes got difikirî ku sibê de vegerin bi vî avayî vê germahiyê de kar û xebat baştir diçû me wextê demonstrasyon yani xwe pêşandan amade kir carna bi hizaran însan dihat min Komîteya Kargerê Federasyonda wekî Seroka Yekîtiya Jinan cih dikir destpêkê de niha mesela destûrê federasyonê eger binêrin niha destûrê niha û yê berî ku em bûbûn em ketibûn nava gelek ferq heye ji ber ku mesela yeksaniyê de gelek xalên serpirsa jinan û xortan û yeksanî de ewana hemû pêşniyarên me bû destûrê federasyonê mesela ez wextî nû ketim wek Seroka Yekîtiya Jinan mafê min dengdanê tin nebû tinê rûniştin guhdarî kirin
من پاشی قبول نکرد میگفت یعنی از نه روبوتم خازم من دکتشتم ازی باقیم پیشنهاری خو بیشتر بکرم دنگدانم نه پیشنهار bir bu federasyon destur kongre federasyonu destur eda hat bir yer gittim ki seroka ihtiyacından seroki hortan endamı asli direkt ye komite kargeri federasyonuna. Bir avay mesela hal bijatına jinan bu komite kargeri federasyonu despeki da gelek kim bu yani kesrene da jinan jin bikevin na komite kargeri federasyonu. Ve çağırma ve ji evkirtu bu kongre federasyonu mekuviterin tanan. Peşne akir bu megot her komele mecbur berkırsi seksiyona jinan o kortan dve bini kongre federasyonu veknuner. Pişti ve ji kongre xoda ji se her sekesiye ki rejimde. Ve çağı beşler buna jinan li kongre federasyonunda zede bu ecmari. Hedi harcatına komite kargeri federasyonunda evci beşler zede bu. Bana hemi karu habateme bu. Teşniyareme bu. Yani li federasyonu da gelek mesela hükümete Süvedi vakti bir yaran derdi kız anji konferansan civinan çetkir. Em behevra duçun yektiye jinan yektiye kortan nu federasyon her sesero behevra em çun veki presentafon yani dana sandım gelek baş bu avaya ki gerek baş bu gelek kabatan nevrozan Halepçe vane hamime behevra çektir yani hezime em behez bun em behevra bun Seyran ez sedema ku hûn tegot hûn bihev rebûn sedema ku hûn ji federasyonê û xebata bi mêrar cihêbûn çibû çima rêxistina jinan bi serê xwe berê wek seksiyona federasyona komeleyên Kurdistanê we kar dikir çima ev pêwîstî dît ku çima cuda bûn çima hûn cihêbûn hûn yekîtiya jinê Kurdistanê li Swêdê serbixwe ye Neha asli xwe em ne seksiyona federasyonê bûn. Li wê derejî wê demê jî em yekîtiya jinan bûn yani em jî federasyon bûn bes em nedixwastin ku em cuda bên xuyar kirin. Em nav federasyon da bûn destûra federasyon da jî wesa dida xuyar kirin. Em jî xort jî wesa min bes strûktûra me destûrê me aynî bû. Lê dema ku ve nabereda me alikariya aboriş hükümeti ne tilgir hükümeta Süvedi jiber ku federasyon tilgir me jî net xwast ku karê federasyonê xirab bikin yani me asê xwe nezanî paşê me pirsî ku yani çi zarar nadiwan ew baş bahra xwe digirin em yê xwe de bigirin gor kar û xebatê xwe lê me wê nezanî em dikise me got ne em zarar nedinê bes wê naberê da me proje çekir. Projeyên me gelek bû. Mesela salê nêzîkî 4 projeyên me dihat qebûl kirin. Vextekî 2 milyon bütçe me hebû ku federasyon heyeta qedan depirene. Ece ew bütçe me bû bela serê me min nav federasyonê de. Gelek paş gotinî jî tên gotin li ser serpeyan gelek paş gotinî jî hene dî çi qas diristin çi qas nediristin. Mesela gelek şo Kurdên me hani neher jî li Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê hinde avadan çêbûye hinde xebat çêbûye hikûmet heye alaqetên dervê welat heye wane nabînin tinê pere dibînin. Yani Kurdên me nokta pere bi wan gelek hesas e. û bizanin nezanin dipeyivin. Yani vakti muru divê tiştekî wextê bipeyve rexne bike divê destê muru da fakta hebe an jî muru divê gelek baş bizan bi vê meselê vê mixabin vê nezanîn û federasyon wê demê da serokê federasyonê êdî ez nav bêjim nebêjim nizanim pêşniyar înan bu komîta kargerê federasyonê ku federasyon dosyayên aborî yê yekitiya jinan kontrol bike wê derê me got stop yani hûn nikarin me kontrol bikin çünkü em rêxistinekî serbixwe me yani em çi qas nav federasyonê da bijîn
li emri xisinek serbixone destûrê me wesayek dîtin inşallah li aboriyê me perî ku ji projê me tê em beremberê wê mercê resmî berpirsiyarin wek ku em raporê xwe kaxizên xwe bi wan dişînin ew kontrol dikin ji xwe perî ku ew didin ew kontrol dikin federasyon heqîqetin me kontrol dike ji wir şerê me derket 2 sal ew ê şerê desthilatdarî bû navekî xweş e navekî balkêş e şerê desthilatdariyê şerê desthilatdarî bû em yani wê derê ji xwe em dijî wê ber wê yekîtiya jinan heye yekîtiya jinan çima ye bû ji ber ku em jî dixwastin nav desthilatdarî de xwedî biryar bin nav federasyonê de ne tinê mêr biryar bin peki em karibûn berî de derkevin an jî tinê bi serê xwe çêkin lê piştî vê gelek münaqeşeyên du jî durbaran çêbû biryar hat girtin ku federasyonê de serokê federasyonê pêşniyar kiriye gotî ku ya an ez an yekîtiya jinan me hinde tirsand bû wan em ji lokalê wan derketin hele em alvekê ne wê çaxê were me alvek lokal kir emrê xisinek serbixwe wê çaxê were jî endamên me ji her çarpaçê Kurdistanê ye nêzîkî 16 komelên me hene li bajaran em diçin Serenxan tu ji beşdariya ji endamên jin jê memnûn e bi qasî ku te hêvî dikir bi qasî ku tu dixwazî bi qasî ku tu dipê endam gelekin ya jî piştgir alîgir wek jin ez dibêjim gelekin yanî li gor te dî te behs kir te got destpêkê te got em xwezayî di nav çalakiya de bûn em xwezayî di nav karûxebatê de bûn destpêkê de ez jî giyaştim ser veya ku bi xwezayî me re di nav de bû lê demê dawî tu zanî piçekî demûdewran hatiye guhertin êdî nema êdî hilbijartinê ne xwezayî ye ne wek berê ye li gor te jin bi qasî ku divê di nav çalakiyan û rêxistinan û komeleyan û di siyasetê de hebin hene li gor te û di nav yekîtiya jinan de jî bêguman tiştekî dibêjim gelek cara Seyranxan gelek cara jin dibêjin ji ber ku jiyana te bi jinar derbas bî loma ez carî heneka te dikim ez vê jiyana te hemû bi jinar derbas bûye loma ez vê pirsêşte dikim gelek cara jin dibêjin ku mêr ji wan re dibin asteng ku çalakbûn û xebata rêxistinî û siyasî de tu ser vêya dibêjî çi gelo rastî jî mêr astengin ya tiştekî ku jin jî dikarin bikin ji bo bêhtir çalaktir bin heye yani wêya diznêrîna te dixwazim meha berê wextê we digotin me qebûl dikir yani wê demê dema taze bûn herkes nû bû zarokên wan biçûk bû jin belkî karnêtkir li mal bûn karibe asteng bibe dibû jî rojekê mesela mînakê bi demetî de dema navbera not 6 not 7 bû yek li federasyonê pirsekê ji min kir gotê erî Seyranxan çima tinê jînebî têne yekîtiya jinan min jî got çima tu ji min dipirsî gotê ma ez ji kî bipirsim min got ji xwe bipirse gotê çima min got ji ber ku hûn mêr astengin wê demê wesa bû bi rastî jî mêr nedixwastin jinên wan bên bikevin nav yekîtiya jinan ji ber ku ditirsiyan digotin ku jinên me dê fêrê mafê xwe bibe jin me dê destpêka digotin jî yani jinên me bûne wekî jinên Swêdiyan dipeyivin diçin sosyalê şikayet dikin me van gotinan dikirin yani her tim dixwastin reş bikin wextê min gotê ji xwe bipirse hûn ji ber ku hûn mêr astengin gotê na çima min got erê ka jina te wê çav bêdeng ma yani wê demê wesa bû bes van salên dawî da ku jinên me piraniya wan ne xwedî karin xwedî cin ziman dizanin hemû xwandine li civaka Swêda ciyê xwe girtine
yani mer nikara asteng bibe. Ev xwe kararê xwe biryarê xwe bide. Lê birastî jî niha gelek zehmet e ji xwe zehmetî ku em niha dikeşin ew e tu kîja jin re baxivî dibêjî ku wela ez kar dikem wextê min nîne. Tu zanî li Swêdê bingeha jiyana Swêdiyan rêxistinî ye. Yani o statîstîkê her Swêdiyek endamê kê masî 5 rêxistinî ye. Hemû Swêdî jî an kar dikin, an dixwînin. Hemû jî malbatê wan heye. Hemû jî zarokên wan heye. Yani ewane wextê mirov kar dike, zarokê me ew ne sebebin ku mirov nikare bi karê rêxistinî bike. Tu dibînî ew yê ku wesa dibêje berexedê çûye rêxistinekî biyaniyan de kar dike. Lê nayê nakevin nav rêxistinê Kurda. Baş rêxistinê Kurda çi dikin ji bo ku karibin jinan ya jî ciwanan, jinan taybet bikişînin nav rêxistina kemasiyê wan çi dibite seyran? Yani yekîtiya jina wekî din jî yani federasyon jî û rêxistinê menî din jî li diaspora û li Swêdê em behs bikim. Yani em çi dikin ji bo ku em jinan bînin? Mala wan bikînin. Rêxistinê me hemû vesos xetimîne, sekinîne. Sebeb jî astê xwe de em in. Em yê mezin nîvşên min ye. Em rê nadin ciwanan xortan. Yek sebeb bêjin em in. Bes sebebê duyemîn jî ew xwe ne. Ji ber ku ew xortene bi dayê bavê xwe re mezin bûne. Hemû kêşe û problemên şexsî û siyasî hemiyan dîtîne bi wan re jiyayîne. Êdî wesa bûye ku mesela ez keça xwe mînak mişê bidem. Jiyan her tim dibî. Aldirgilîvet ez heyeta xwe de nakevim nav karê yekîtiya jinan. Ez naxwazim bibim andra seyran, bibim seyrana duyemîn. Yani em bûyne mînakên xirab ji bo wan de. Bedela ku em wan bikeşin nav kar û xebatê bi zanetî, bi dilsozî, bi hejêkirin wê sempatiyê bidin wan, me wê nedaye. Empatî bûye yani. Xwe dûr dixin. Çi qas dûr bikevin, niha li civata Swêdê de xortên me gelek serkeftîne. Mesela kombûnekê hikûmet kombûnekê çêke, konferansekê çêke em eger xwazde rêxistin li wir bin nêzîkî 11 wan Kurd in. Temsîlciyê rêxistinên cuda cuda jinên Kurd in, xortên Kurd in tên. Lê nayê nakevin nav rêxistinên Kurd de. Ez vê bêjim bi rastî ew e girinekê me mezin e, yê me hemiyan e. Divê Kurdên diaspora, nîvşê yekemîn, divê rûnên bifikirin, divê cêv bihêlin ku nîvşê nû. Lê mesela ez xwe bêjim. Cana henekê xwe min dikin dibêjin tinê tu wa sed mayî serokên berê. Yani ez çi bikim tu xwe jî zanî 10 sal e ez bêjim ez ê de jê berdem. Bes yek kes nayê nabêjî ku wela ez ê bêrgim. Çünkü ji bo çi? Ji bo ku dizanin ev kar wext dixwaze. Ew kar dixwaze. Wekî komeliyetî, wekî berê nîne tu rojên şemê yekşemê biçî kursekê çêkê bê mala xwe ne wesa ye. Tu eger me yekîtiya jinan Swêdê saet 8-9 me derî nevekiribe heta êvarê saet 5 me wê derê kar nekiribe ev yekîtiya jinan nebû ev yekîtiya jinan. Çünkü kar û xebat bi roj ve ye. Hemû dairên resmî bi roj ve vekirîne. Telefon ra biçî civînan, tu biçî kî derê hemû bi roj ve çêdin. Rojên tatilê de tinê civînên navxwe de çêdin. Yani ev derdekî mezin e. Te xwe jî behs kir. Ez carna te diyêm heneka te dikin dibêjin ev 25 sal e serokatiya jinan dike, yekîtiya jina dike.
dibêjin Partiya Sosyal Demokrata 5 sala serok 5 cara serok guhertine a moderata 5 cara serok guhertine Evet. iktidar çar 5 cara hatî guhertin di Buhari navbêrnavandê yemin. seyran her yekitiya jina serokê wê ye tu dev ji wan bernade ew dev ji te bernade nefsirravê çi ye Yani yemin ez Belê. dixwazim wê rêxistinê temsil yekê bikem yani teslim yekê bikem ku ew rêxistin xirab nebe. Dixwaze serpiya bihêle ku belê bidome Hatta Swêdî ji min re dibêjim mesela hevalên Swêdî rêxistinên dî dema ez dibêjim ku ez êdî xwazim bêlim dibêjin sêran wisa nehêle bila xirab nebe ev rêxist. Çünkü yekîtiya jinan bi rastî etablêre bûye. Navekî baş kiriye, karekî baş kiriye, nav hikûmetê de, nav rêxistinan da tê naskirin bi navekî gelek baş. Vaye ez xwazim teslim yekê bikem ku vê berdewam bike. Lê xuya ye yani hem xeletî yê min e hem yê wan e. Yani divê ez jê berdim. Yani ez berdim bêlim bêjim biçim bêjim ku hûn çi bikin bila bikin. Erê yani divê li ciyekî guhertinek bibe yani divê Belê. tiştî êdî baweriya xwe yani hinek divê dev ji hineka berdin hêdî hêdî ya navê wek heneka ku te gavka din got seyran û esat Ay ne rojek bir cadî kongra me ye. Yani wextê ez dibêjim ez ji ber bêjim baş tu dê bu kî bêhêlî. Kongra çûyî du keçikên ciwan ketin nav komîta me yekê kir cîgirê serok min got heta yani salekî bila fêr bibe ez de ji berdan bu wê bêhêlim. Piştî civîna yekemîn de ji berdan. Gotê meze kir ku dît ku wane ji derve dibînin dibêjin xey em hemû ji wê derê maaş digirin. Asê xwe de newese ye. Em hemû xwebaş kar dikin. Lê ku tiştê ku em maaş digirin eger proja te hebe berpirsiyariya proja xwe çêkê proja xwe dimeşînî maaş wê derê digirî. Bi salan min wê kiriye û min zarar kiriye. Lê ew newesa nizanin. Keçik ji min re mailekê şand gotê ku yê min wextekê yani ez nikarim saatekê xwe belaş bide. De jî berdan. Yani rewş vê rewşê da ye. Êdî ez jî nemazanim çawa bikim. Belê sêran hûn bi çi havî alîkariya jinan dikin mesela jinên ku yên ku problemê wan hene tu dikarî hinek mînak bidî ji kar û xebata we Ez karim mînak bidim. Biz ew seredanên bu alîkariyê salên dawê gelek kêm bûye. Bame kêm bûye. Lê rêxistinê hinek rêxistinên dî hene ku naskirine yê Swêdî yê biyaniyan digirin piranî seredan bawan dikin. Lê bame tiştê ku min kirî me kiriye ez karim mînakek bidim. Mesela keçikek jinek hat bame merê wê 15 ker lê xistibû leşê. Dema hat lokalê yani keçik ameliyatê derketibû hefteyek berê hat em hemû giriyan halê wê. 15 ker lê xistibû wextê sebeba lêxistina wê jî keçik gotê ez 8 sal e ez hatime vê derê min ne kar kiriye ne xelqî dibînim ne ziman fêr dibin. Tu zanî taqicî dikin. Got perê xwe digirim dide me mêrê xwe ew diçû qumar dileyîst. Şevekê hatiye pere xwestiye cadî. Jinik jî gotiye ku ez vê perê nadim te em divê biçine tatilê. Zarokê xwe du zarokê wê bû. Zarokê xwe bibine tatilê. Çima pere nedaye rabûye jinkê û kurê wê jî wextê xwestiye kurî xwestiye diya xwe biparêze lingê bavê xwe girtiye gotiye ne û Kurkê ra jî sê çaqil vê xistibû. 15 kêr ve ew keçik 2 sal her ameliyat bû. Wê naberê da me wê ew kir. Mesela adresê wê guherand, xaniyê wê me guherand. Belê yani yê ku dizî kîderê bijî. Gelek karên wê yê resmî me jê ra çêkir. Em bêjin mesela nikaribû bi çi eşyayê xwe bigire
kesin merke ketibun düve mevvi havaya alikari dikir hatta çend sal empera bun. Van rojan bumun SMS ekşandı bu mnas nekir paşa goti nave xo goti da telefon vekir goti jiyana me berdewame normal em dijîn lê me heta ku jiyana xwe stabil nekir me de jî berneda me alîkarî kir. Ta yekek dî jî SFî cana SFî kursê zimanê bû me telefon vedkir mamoste vedkir digotê mesela talebekî me heye vê derê em dibînin rewşa wê ne baş e leşê wê de cîn reş hene bes em tiker nakin bû me nabêje em dixwazin tu bibînî. İnandin yekîtiye hatin me hev du dît çawa keçik dît ku ez Kurdî peyvîm giriya xaltê rojhilat bû. Ji wê rojê êdî me alîkariya wê kir me yani alîkarî kir ku ji wê malê derkeve me wê cih kir xaniyê jinan da dîvra piştî wê wirda hêdiyê dî me bajarek dî cêra cih dît dest bi xwendina xwe kir niha ciyekî gelek baş da şev kar dike zewicî zarokê wê çêbû. Yekek dî jî hebû keçikek mesela polîs bû me telefon vekir gotê ku ez em nihêl îstexonê ne cê trenê de keçikek Kurd hatiye vê derê em nizanin çi bikin karin bên alîkarî bikin. Ez çûm mezekir keçikek 16 salê. Keça min tu ji bo çi hatî ji bajarek dî reviyayê hatiye. Dê diya min nahêle ez derkevim derve bi hevalên xwe re. Başê derketin yani çi? Çawa dixwazî derkevî? Tu 16 salê yî. Got ez diçim derve mesela piştî saet 11 nahêle ez derve bim. Dê min got tu keça min bî ez jî nahêlim. Keça min tu 16 salê yî tu hêj mezin nebûyî tu zarokî. Çi şûlê te heta saet 11 derve heye? Tu zanî ji derve çi çê dibe çi nabe? Ez rûniştime polîs bi min re rûniştine em rûniştime bi saetek bi keşkera maxiftiye paşê min gotiye ku telefona diya xwe bide min tu xwazî ez pêra baxim bes tu niha radibî diçî malê. Eger ya te tişta aciz bû vê çar bêje min ez jî ra telefon vekem biaxivim. Lê nabe tu ji mal derkevî biçî derekê. Tu ji mal derkevî cê ku tu biçî qeydê ji mal baştir bi. Ev carî diya te ye. Kanciya te dixwaze tu 16 salê yî tu hêj nebûyî 18 salê. Wextê min wesan axif êdî keçik çû. Piştî wê roja dî min telefon vekiriye kuratörê min got rev çawa ye got gelek yani baş e durum tu problem tune ye berdewam kir jiyana xwe. Yani xelkê me azadiyê gelek xelet difikirin. Gelek xelet tercüme dikin. Yani tu bêjî ku azadî çi xwazî bike. Ne wesa ye. Mirov berpirsyariya mirov heye erê mafê mirov heye hinek mafê mirov heye bes berpirsyarî jî heye. Ewa Swêdî dibêjin ya xêl dîketir ve dîketir. Bes yê me her tim em retîketan difikirin bes xêl dîketir tune ye. Berpirsyarî kes nafikirin mezin jî wezanin. Bes ew keşene ez barim nav Kurdan da çi qas em dibêjin kêm bûye bes carî jî heye. Îro min guhdarî kir hem li Kurdistanê hem li Swêdê zêde bûye. Seyran xan te got 16 komelê we hene li cûr be cûr bajarên Swêdê belê em bêjin komînekê de çêbe. Em bêjin tane behsa çend numuneya kir ciwanên ya jî jinên Kurd ku ihtiyaciya wan pêwîstiya wan bi alîkariyê yanî piştgiriyê hebe di rewşek xwe yê jiyanê de ya jî peryodek jiyanê de dikarin serî li we bidin û li ihtiyacına û piştgiriya ku pêwîst e ya jî piştgiriya ku dikarin bidin bikin yanî ez barim ew perspektîv heye li bajinan ku
Yani ku berê xwe piştî bidin yani aborî çavê me ro li ku meleyek li rêxistinek jinan digere yek ku ya bi Kurdî biku ya êmero biku me berê xwe bidê ez bawerim ew pêwîstî gelek cara hebûye. yeme hepim hebûye komelên me Evet. mesela Eskişehir'e heye, Westeros heye, Uppsala heye, Boros heye, niha yeme yevleyê hebû piçek zayıfiyet zanê demek koronada hemû niha bêdengin lê niha mesela kongra me roja şembiyê çend ev komelene nûrnêrên wan beşdarî kongra me dibin. Kîja jin ji me alîkarî bixwaze ne tenê Kurd mesela me gelek jinên ku ji neteweyên dî jî ji me alîkarî xwestiye me alîkarî kiriye me tu rojekê me negotiye na. Lê alîkariya aborî û hemû şexsekê re pere bide em wê nikarin bikin. Yani ferqa Hemû me nav xwe de pere berhev bikin bidin me wê çend cara kiriye. û me zanî me projeyên bu Kurdistanê jî gelek kiriye me li vir gelekî tişt berhev kiriye me bişandiye Kurdistanê. Seyran Xanyanê tu dibêjî ku em dikarin wek dibêjî rêberî, piştgirî, alîkarî bikin lê em ne rêxistinek ku em karibin aborî jinek ku pêwîstiya wê bi xwedîkirinê hebe em bikin ne were ji bo ku te dî zelal be yanî wextê ku me re pirhêviya dikin me re nizanim Kurdiya çi ye xeyalê me ro dişkê dilê me ro jî dişkê wextê ku pirhêvî hebe me re nizanim ji bo ku me ro zelal bike yanî piştgirî û rêveberî û alîkarî lê ne ku aborî. Ne aborî ji ber ku mesela me vê tiştê cî ku mercê ku bûme alîkarî dide ji wan pirsî dema ku em nûbûn me nezanin mesela komelên me pere dixwastin em alîkarî wan bikin gotin ku hûn xwe alîkarî digirin hûn nikarin alîkarî bidin yani ew alîkarî niha mesela ew nêzîkî 20 sal zêdetir ku mesela aborî pere bi destan pere nayê dayîn nayê hilgirtin zanê hemû bi rêya kontoyê ye bi rêya kontoyîtiragê ye ewane hemû têkirin yani kuruşekê jî tu bê faktura bê kîvîto nikarî bidê mesela carna bame hinek însanan em kar bûme dikin em berî dipirsin ka tu karî faktura bideyî me Vêce ev însan ne wextê ji bo alîkariya aborî bin Swêd ew ne ev welatê ku mirov nikare alîkariya aborî bigire sosyal heye cî hene mirov dikare ji wê re bes em karin rê nîşê bidin ha em nikarin alîkariya aborî bikin bes em karin rê nîşa te bidin kî derê mirov dikare alîkarî hilgire heta ku em mesela gelek caran em çûne mîgre xwinberketê gelek berê em gelek caran em xwe belê yani em vekî naberê da medlerê dibêjin ya naberê de kar dikin aliyê dairên naberan dairê resmî û aliyê xelkê em dibin qûwetek bi wan piştek bi wan belê gelek spas Seyran Xan te got kongra we ye bîst û duê me hebû sibê du sibê ye 24 mî 24 me ye belê tu dixwazî niha sedî sed gelek jin jî li me temaşe dikin hêvîdarim gelek jin li me temaşe dikin dil wê dixwaze tu dixwazî taybet jî ji bo jinên Kurdistanî li Swêdê çi bêje ji bo beşdarbûn ji bo tevlîbûna piştgiriya yekitiya jinan ne piştgirî xwedî derketin yani ew rêxistin yê me hemiyan e rêxistinê jinên Kurd e li her çaparçe Kurdistanê û serbixwe ye girêdayî ti siyasetê ne yani yekitiya jinan heta niha bê keşe bê problem pêş de çûye sebema ew bûye ku me rê nedaye hêzên siyasî pêra bilêzin me rê nevekiriye lê elbet her yekê me nêrînekê me siyasî heye lê wextê tê yekitiya jinan yekitiya jinan dibe yani ji ber deriyê yekitiya jinan tu karê xwe siyasî dihêlî tu tê wê derê parastina mafê jinên Kurd parastina mafê Kurdistanê ye serxwebûna Kurdistanê yani ew e dîca daxwaza min ji jinên Kurd werin vê rêxistina xwe bi rastî jî pêwîstiya me bi yektir heye taybetî piştî
mesela korona pandemin o revşa Kurdistan'ı her çarpışı Kurdistan'ı pevistiya hoş gelme bime heye. Edi dive inisiyatif me girtiye inisiyatif ve besverin jme ve ali hilgirin ali kar bibin yani bimera bibin. Brastin ha az edi az taqalık buma edi az dive malakharune. لحتى دهوجي شو معالبك من كارتي يعني إدي بس ورن خورتن ما جما هيجرن رخصنامية خدي دركبن نكو علي كاربن نه مثلا her jineki mehe saateki خود بده ام بجن 20 şimdi bede 20 saat 20 saat bu verixsine geleke ونها كارو خبات gelek bu internet yani online bu ya interneti de muru kapıyı muru biçi burada zaman fer buna yani rahattır bu ya hasantır bu ya bla az bangemin bu jinin kurt kuşken heja varın hadi derkevin beri kısmı brasti tırmina ka yektiyajnan de valatin didattı ne ya emnehe nav diaspora jinin kurtajı lüvederine emkar diken em yekemin jinin kurdun ku navan federasyonda vek jin kardiken. Seyran Xan pirsek berî ji bîra bikim tekiliye yekitiya jinên Kurdistanê li Swêdê bi rêxistinên Kurdistanî yên deverên din yel diaspora jî û yel Kurdistanê heye ya çawa ye? Elbet heye. Ne mesela ye başvuru Kurdistan'ı bir salane hem yektiya jinanra hem yektiya afratanra megele karin baş kiriye bir salan. Le Bakurji demek ki kamer hebo mebvara kardikir. Yani yeme ve hefkarin meci ve kime bin yani gredayet siyaseti ne bin. Serbuha bin. Le Almanya'yı di hemen platforma jinin kurte bu emte dabım. Fransa keman le mel Stockholm çekir. Neha emnav diaspora jinin kurdanın komitavandanın gele emnezik ez encümeni hafeymaniye vandanım endami komite karger anjehne jinin me komisyonin van juda da beşler bu ne ku ne vizyone me heye ku em konferansa cihani ya jinin kurt çeken hazriya ve diken em ciddi danım elbet kontağı me heye em behevra gelek karim baş diken. بله ام بیجن انا کنگراوه که بیچاره چه ببین ام بیجن شیراجی نکوره و بخوازه شنا سیران درام بگره چه بکی سیران ته بریا جنا نکرد نخوش نکبی از کارم یالمتی بکم yani به سالای جانات جنا رو خبر دایما koronada mal kardikirim ya az aciz jiyan dugut mama memşterat bejin tecrübe de valla tu tecrübe de tu de nahoş bikevi malin narınim bes ez karim Ali Kar bibim yani vek şevmendek vek Ali Karek karim Ali Kar bibim işte vişko planın projenin hene bumun jiyanam an ez hediye ama bir yek cari de jibana ama ez postan buvan değilim le karim Ali Kar bibim ez hazırım yek bir serçavan ez gerek yok. بله سیران خان اوقاس يعني براستي تبيروز دكم يعني تبصالاي تدي قالك جراد بجن جن لهف ناكن و بشكي اللي بصالاي هم سروكاتيه ديكو هم خبات ديكو هم جي يعني يكتياج ناند رخصنا يكتياج ناند تدفكري برتوكا كي ان سربياتين خو ان جبوك ين بشتا ببینن جی دەستپێکێ و حتاکو تەقەداند te behsa pirtûkê kir destpêka bernameyê ez bawerim planê serî wan heye destpêkiriye bes min careke min xwest bi zimanê Swêdî bibe lê yani ew jî çima ez direng mam ji ber ku min nedixwest ez tirkî bikim lê tu zanî ez bi tirkî mezin ez bi tirkî difikirim Kurdiya ve ji bu min gelek zehmet dibû dest pêkem
من got ve çağı Swedi dikem. Min ye Swedi dest bekiriye. Li min hinek sosyal getiye şernek hevalan sağbın. Gotunek gotu Türkiye benim isname biken kurdi. Nice. باش وڵە سەیران ئەز دخوازم بێژم کە ئەخەفتنا تەنی کوردی ئەو خۆش کە ئەز سەدی سەد باوەرم کتێب کوردی نویساندن jî وەکو ئەخەفتنا خۆ ji heq derketana lê bawerim belkî wek te got mere bi zimanekî mezin bibe tesîravê li me re dibe di nivîsandinê de ez bawerim ew her siyavê heye murû nikare ez mînakek bidim bêca jiyan Kurdiya wê jî min yani ew Kurdî fikirê Kurdî peyvê ji ber ew bi Kurdî mezin bûye mezin bû min carekî jê re gotî ku tabi bi mira li her derî bi mira bû wextê biçûk bû min jî jê re gotî keça muzî acele bike em dirêngman em ê trênê birevînin jiyan rûnîş Kenya gotî mama ma tu terorîstî gotê tu dibêjî em ê trênê birevînin gotê mirov dibêje em nagehin yani ew ferq heye Türkî fikirî sedî sed fikrîm yani elbet min Türkî fikirî Türkî axif bezew Kurdî fikirî Tirkiya min kir Seyran ez pirsek dipirsê em Kurdê diaspora ne em li dervî welat dijîn em neviye jiyana me li dervî welat em bername me jî dengê diasporayê diaspora ji bo te çi ye jî xebata li diaspora dikare çawa bimeşe Kurdistanî û jin dikare çawa bimeşe ji niha û pê de dijniyarê te çi ne ya jî me re dikare çawa xurttir bibe te behsa hin mînusa hin problema hin kêşeyan kir me re dikare çawa xurttir bike ya jinên heyî di nav rêxistinan dibihêle û çawa bêhtir bînin nav rêxistina ya jî xebatê bêhtir xurttir bihêztir bike wek dizane jinên Kurdistanî li her derê diasporayên serkeftîne xwandine gîrin yanî em dikarin çi bikin bi hev re bi rastî jinên Kurd yani bi rastî em gelek jîr û jê hatîne yani dîroka xwe de em jê em binêrin jinên Kurd her tim ne tenê nav şerê de nav jiyana civakî siyasî û malbatî de jî jinên Kurd hez ji berxwedanê dike û li her derê her welatan de mirov dibîne pêşta çûne cêxwegirtîne ziman fêrbûne ew salanê xewna min bûn ku em karibûn konfederasyonekê bû jinên Kurd diaspora çekin çend cara me muhawele kir ku em welatên dî de jî mînakê yekîtiya jinan çêkin bê însiyatîv ma çênebû lê îsal nek heval bi me kontaktenan din niha vek min gotê diaspora jinên Kurd an jî konferansa jinên Kurd li diaspora em nêzîkî sedî pêncî jinin û li seranserê yani dünyayê li her welatan de ji Kurdistanê ji her çarpaşê Kurdistanê li Amerîkayê li Kanadayê ez barim li her welatan de nûner hene dihûne pêr jî civînekê me hebû ez barim ev jinene ev tiştekî ez gelekî geştûyê me ku dê tiştek ji wê derkeve em ê bikaribin karê xwe bimeşînin dengê jinên Kurd an jî dengên Kurd û Kurdistan bilind bikin bigihinin cihên pêwîst wê derê jî ew me xeta me ala Kurdistanê Iraqî be serxwebûna Kurdistanê ye yani xetekî Kurdistanî ye hêvîdarim kî niha min dibihe jinên Kurd beşdarê vê kar û xebatê bibin nêzik da konferansekê jinên Kurd dê çêkenê haziriya wê dikin ew mesela mezin bibe elbet piştgiriyê pêwîst e elbet xebat pêwîst e kar pêwîst e
وانه همه دست خو بدنه کارن سرکفتی ببن لی دوی دجتی هفونه که تو زانی جن küçük تجمع بهتر زانی ya iktirnaken yani jinin ku brasti karibim ve karibiken em nas diken em hevdu ve pişkiri hevdu biken em hevdu peşneyar biken em bejin ku valla roza ve kari bike dve roza bike ve em serbilind bibin bu karu xabatte o gelek porten me keçken me hene geleceğim başta cigirtine bana beşler bibin ezbarım emi serkefti bibin tinni bu kazın baver biken بله سیران خان از بارم هنک پرسیمه هنه هم هدیه دیتین داویا برنامه خوش جلی هم کارن چند دقیقه دنجی دریج بکن برز گوهار مامو دبیجی برز سیران خان گلو تو شاشیین مزن تو شاشیین مزن دبینی دناو ریخستنین جنین کرده تو چی شاشیین مزن دبینی دناو ریخستنین جنین کرده yani şaşı spaz Guhar Khan az gelek brasti gelek hacvetkem gelek jineki bu hezu jiro jihatiye spaz slavim bej خالتي ما يهري مزن ذيك من قوتي أم بشكريها هذوناكن أم وي عالي دا جلي صيفن أم يك جنة كتبينن سركفتية وزانية أم نديش ده سمتي أم ريبر بقرن دوی ام پشکری هفدو بکن دسته هفدو بگیرد yani reyek dittinne em dirokin halkı binerin jin vakti dikevin nav karu xabati da serkeftidir. Yani pişkiri hevdu biken baveriya me hevdu hebi divi em hevdura durustun em serkeftidir. بله هری پیوست پشگیری براستی وقت دفکاتین جیکو کو یک بکاره کی برابه جنک بکاره کی برابه کمره پشگیریاوی بکه بج او دکه هم پشگیریاوی بکن برای هزاوی نشکی او پر پیوستم بله برای شکری دمیر پرسی دبیجی گلو رایا تل سر کاری ایدئال برنبری کاری پروفسیونل چیه همو خوبخش کار دکن ده بساق خوبخش کار دکن بگم دیشتن مرحله یکو پیوسته که کرد دیاسپورا به پروفسیونالی کاری خواب دومینه کاری ایدئال ایرو تیرنا که براستی سپاز کشکری پرسک Şükür ama gelek kar kiriye şükürce gelek iyice brasti kar dike korteki gelek iyice esartımlı bejin brasti evji problemi kime yemazına naha me vakti civirek ile hükümeta Süveyde'de civirek bu ve deri vakti münakaşa kirin veziri yeksani pevi ezrabun mungot yani hünd bejin ideal yani ev kar ne xabakşe ne ideal jber kutu spede hatta ivaret tilwid ve kimin gote ve kari da nebi tuni kari serketi tuni kari gelek karam ke bas tu aynı vakti da dve mala xodi bike dve tu maaşe ke tehbet tu zarki xodi bike yani ideal hatta kengi mesela me ideal kir rastici neha ez takavta xa ye Evdit bejin yani normal Alman palkon ezve digirim 25 sale kar diken Alman palkon digirim jiboçi yani takavta normal agişti normal eğer min takavta normal girti ba maaşımın de bilintir ba bes ez ne yani ne mırı bir çinemine vasat yani تتخواز beş takavta heri hindek distini tekaribu ya evet bejin ya asgari asgari ücret ne? Ya her ikem تدري بس تقريبا ya her بلند yani bu çiş bokumun ihtiyacından da resmi maaş ne gör? Men ideal kadı. Bas halk kartım da peyim. Seyran maaş giri, seyran milyon andı giri. خبات هب رخنجي هنا خبات هب رخصتنا برخنجي يعني كار هب رخنجي يعني هر بيجو ما سيرم Devam yani eve ne yapın rehne eve paşkotunun akıftının valana çünkü eğer bunu biz zanı ve kaviyindeki şükrü mesela biz zanı ideal kartçıya profesyonelçiye ama bir çağıktı rehne bir serçava
Le vanetini paşpotun aktinin valane. Çünkü her insanı ku diji divi jane ki koy ademe bike yani maaşı ve hep ku malafa kire ko zaru ki ko bile. Le aynı deri de deri ki kar bike maaş ne girip 24 saat lör bir le çava biji. Le min mesela proje çetkir maaşı ko ye proje metilgir bes lüve derece mesela şenste pankon dibêjin yani tu her ay ayda tefa didek ku divê maaşê te bilind be me wê neda ji bo ku pere zêde neçicî yani hinek pere bû yektiya jinan bimîne ber wê jî niha ez almen pankon digirim yani karê Kurdan êdî divê îdealê derkeve êdî profesyonel be me hemiyan vê tiştê zarar dît ji bo ku profesyonel bibêjî rê robar hene eğer em kar biken bi hevra bi hevdira durust bibin. Nizanim ka gelo pirsên jî hene henekek bi ber çavê me ket ez wek henek dibînim nizanim ez bawerim Serhat Amedî pirsiye dibêje gelo mêrek were ku bêje ez dixwazim ji doza jinan re xizmet bikim û ji bo vê jî bixwaze Seroketiya Federasyona Jinên Kurdistanê bike hûnê mecal bidine. Seyran xan. Seroketî nikare bike? Zelacî nehatiye çi bûye? Bibe endamê piştgirvekî bêjin ya stöd medle endamên me yani stödê me piştgirên me wesa gelek hene hevalên mêrbrastî elbet bê alîkariya wan bê piştgiriya wan nabe gelek şexsenek bû bû me gelek alîkar bûne gelek piştgirî kirine karin bibin endamê piştgir nikar bibin serok mixabin bila jina xwareke Ya jî xweşk û dayîk û çizanim hevalên xwe nîjin karî bi rêya wê piştgir bibe alîkar bibe be spas ji bo wê. Belê ez bawerim têbînî hene nerîn hene gelek temaşevanê me gotinê xweş gotin her ez şîrova dibînim ez bawerim pirsê me xediyan Seyran xan me dema xwe jî ji saetekê zêdetir kir îro bername piştî me tune bûn me jî bi rehetî me got erê me got Seyran mêvana me yê em hinekî torpîl kir belê hinekî bi rehetî me bê stres spas ji bo pirsên temaşevanên dostên me hevalên me ku pirsê ku kirin mala we ava Seyran xan tiştekî dawî ku tu bêjî heyê ji bo jinan ji bo ciwanan ji bo dayîkan ji bo malbatan li ser kurdeyatiyê li ser ziman ser çand li ser xebatê rêxistiniyê tiştekî dawî tu bêjî heye ji bo Kurdistaniyê li diasporayê belê tiştek gelek hene mirovê bes daxwazên min hene yani birastî an jî bangê min heye birastî her civat eger rêxistin nebe nikare serkefî bî ber wê divê her Kurd yani nebêjî ku wextê min nîne ez dixwînim malbatên ew ne sebebin bi xwe jî zan çend cara bi vê sebebin hatine min guhdarî nekiriye ew ne sebeb e eger mirov bixwaze gotinek heye dibêjî ku eger mirov bixwaze mirov kare ard hilavîse eger mirov nexwaze mirov tiştekê nake vêca divê xwedî van rêxistinê xwe derkevin heyf e federasyonê yektiya jinan e yektiya lawan xirab bû çû karin çêken rêxistinê şükrî wane ye komcivan gelek karên baş dikin bibliotekê Kurdî ye van rêxistinan xwedî derkevin birastî eger em xwazin diasporayê de serkeftî bin lobiyê me çêbe divê em rêxistinê xwe xwedî derkevin yani xort jin keç mêrd herkes her şexsekî Kurd divê xwedî derkeve duyemîn divê herkes bi zimanê xwe bipeyivin birastî bi Kurdî bipeyivin bi zarokê xwe re malên xwe de tu zanî li yektiya jinan de gelek şerê me hetin mesela bû ku yek hatine xwestine hatine Kurdên bakur piranî Kurdê me yê bakur gele heş Tirkiye xistinê dikin
yani mala xwe bi zarokên xwe re bi hevdûra nav xwe de bi zimanê xwe bi diyalektê xwe biaxivin. Sal hevalên soranî hevalên kurmanc bi hevdûra hevaltî bikin şevd û fêrê dibin. Tu zanî ev întegrasyon nav yekîtiya jinan de me temam kiriye. Hem hevalên soran hem kurmanc şevd û fêrê yani tiştê ku ez xwazim bêjim werin divê em êdî cudabûna siyasî û polîtîk vane bidin aliyekî divê em bi Kurd û Kurdistan bibin yek. Destê hevdû bigirin. Bi rastî eger em dixwazin Kurdistanekê ser bixwe divê em xebat bikin. Bi serê xwe nabe û bi perçe perçe jî nabe. Yani em bibin yek bu maslahatê Kurdistan bû xwe. Spas. gelekî spas Seyran Xan, spas ji bo ku mêvana dengê diaspora, spas ji bo parvekirina te, ji bo vexeftina te, ji bo sohbeta te. Gelekî spas. Ji bo hevalên hazirkî teknîker û çapen medya gelek spas dikim. Her serketî dikarî te jî di berdewamiya xebata te de hevîdarim êdî tu piştgirê serokek nû be. Hevîdarim ku tu êdî teqawît bibe tu piştgiriyê bikî, veteran bî. Sözek hebû min te gotibû em ê piştgiriya te bikin. Divê hûn bê. Tu zanî ez bêguman serserê min. Bêguman gelekî spas Seyran Xan. Malava bê serkeftin ji bo kongra we jî û serkeftin di xebata te de gelek spas ji bo her tiştî. Malava bê sağ bê. Temaşevanên sağ bê gelek spas. Temaşevanên hêja spasiya we dikim ji bo ku zêdeyî saetekê we me temaşe kir ji bo pirsên we, ji bo têbîniyên we, ji bo mesajên we gelekî spas. Mala we ava heta careke din bimînin di xêr û xweşiyê de dema we xweş dilê we herdem geş be. Êvar baş.